Ez ê ji we re îro behsa du şertê aqilmendiyê bikim. Gelek şertê wan hene lê ez ê behsa du şerta bikim. Şertê yekemîn dema te û camêrekî li ser mijarekî we münaqeşe kir we devjenî kir. Divê tu bi rêz û hurmet li nava çavê mêzekî baş guhdarî bike. Gava te însanekî baş guhdarî kir, îlla gotinê bi kêrê te hebe di nava gotinê wî de heye. Hinek mijarî tişiya rast qise dike û gotinê ku bi kêrê te were tu yê li pê her. Lewra Xwedê Teala du goh dayê zimanekî day te. Dema te baş guhdarî kir tu yê bersivê herî qenc û baş bide. A du da divê merivê zana karibe mijarê xwe bi pispor zana aliman re münaqeşe bike bîsana bişêwire. Dema merivekî bi te şîwirî istişare kir tu bizanibe ew merivekî aqilmend di zanayê derheqê wê mijarê de ilmî wî irfana wî zanîna wî heye lê dixwaze xwe bigîne derece herî qenc û baş loma bi te dişêwire. Na tu bivêjî ez merivekî zana mi van nezane loma bi min dişêwire em bivêjin aqil jî min digire ez aqildaneyê diya me tu surê mêze neke tu cehalet û em bê nezaniya xwe nîşanê xelkê dide. Xwedê Teala li ser vê mijarê dibêje di surê Zümer ayeta 18 dibêje اَلَّذ۪ينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ اَحْسَنَهُ Mümin ew kesê ku her gotinê guhdarî dikir li bê gotina baş diçe. Ulaîke ellezîne hedâhumullahu ew kesan ê ku Xwedê wanî serê rast hidayetê ve ulaîke hum ulul elbab. Ewan kesana kesê lebîbin, kesê zekînin, fetînin, aqilmend û zanan. Gelek şert hene lêvan şertana pir mühim e. Herî şertê mühim ji aqilmendî re ev e. Divê kultura guhdarîkinê me re hebe. Em dikarin bi hevdû guhdarî kin, em dikarin mijarê xwe münaqeşe bikin xwe bigîn netîce herî qenc û baş.